Guhdarên hêja û mixêratin Pist Pist podcastê ez Hîvran îro li stûdyoyê mêvana me ji Komeleya Rojnamegerên Jin ya Mezopotamyayê hêja Roza Metina ye. Roza tu bi xêr hatî? Spas dikim. Bi kurtasî dikarî xwe bidînasîn? Belê ez Roza Metina hem rojnameger hem nivîskar heman demê de Seroka Komeleya Rojnamegerên Jin a Mezopotamyayê me her wiha ji bo Jin TV'yê jî bernameya nîvendê pêşkêş dikim. Her wiha li jin newsê jî beşa edîtoryayê ya beşa Kurdiya edîtoryayê ez dixebitim. Gelek spas dikim wek ji vê danasînê jî tê femkirin ku em ê îro di derheqê rojnamegeriyê de û rojnamegeriya jin de biaxivin. Çend pirsê min hene ez ji pirsa yekem dixwazim dest pê bikim. Rojnamegerî pir caran wekî pîşeya ragihandina rastiyê tê pênasekirin. Lêbelê tecrübeya jinan di rojnamegeriyê de nîşanî me dide ku rastî di heman demê de li ser awayê ragihandina wê ye jî. Bi raya te rojnamegeriya jinan bi çi awayan ji ragihandina nûçeyên seretayî em bêjin ya ana akimê cuda dibe hem ji hêla ahlaqî ve hem ji hêla siyasî ve? Belê rojnamegeriya jinê bi rastî jî li dijî em bêjin zihniyeta yekperest, li dijî zihniyeta ku nasnameya jinê tune dihesibîne, li dijî zihniyeta ku dijminatiya jinê dike bi rastî jî rojnamegeriya jinê di qada civakî de li ciyekî girîng disekine ji ber ku bandoreke mezin li ser hişmendiya civakê dike, li ser em bêjin teşegirtina civakê dike. Di heman demê de jî em dikarin bêjin cudahiya rojnamegeriya jinê ya ji çapemeniya serdest em wekî çapemeniya hawuz jî pênase dikin. Zimanê wê ye yanî çapemeniya hawuz, çapemeniya serdest her tim bi zimanê xwe yê zayendperest tundiya li ser jinê zêde dike, bingeha wê em bêjin kûrtir dike, bi vê yekê girêdayî tundiya li ser civakê zêde dike. Lêbelê em bêjin rojnamegeriya jinê alternatîfeke li dijî zimanê zayendperest e. û di heman demê de jî bi saya rojnamegeriya jinê jin xwe dikarin bi rêxistin bikin. Em dikarin mînaka Komeleya Rojnamegerên Jin a Mezopotamyayê jî bidin. Jin dibin banê vê komeleyê de xwe bi rêxistin dikin û em bêjin alternatîfekê li dijî zimanê zayendperest ê medyaya alîgir jî ava dike û di heman demê de jî bi kar û xebatê xwe pîşeya rojnamegeriyê hîn bêtir pêş dixe û em bêjin wekî teşwîqkirinê jî em dikarin bigirin dest. Loma cudahiya rojnamegeriya jinê ya ji çapemeniya serdest ew e ku mafê jinê diparêze, li dijî zimanê zayendperest parastina jinê dike û ne tenê parastina jinên Kurd, bi rastî jî parastina hemû jinên cîhanê dike û li dijî tundiyê li dijî em bêjin binpêkirina destkeftiyên jinan û li heman demê de jî li dijî polîtîkayên dijminatiya jinê wekî alternatîfekê em dikarin pênase bikin. Belê gelek spas. Jinên rojnamevan ên Kurd em dizanin ku ne tenê nûçeyan çê dikin. Ew di heman demê de li ciyekî wisa radwestin ku bîranînan tomar dikin û şahîdiyekê dikin. Tu jî difikirî gelo rojnamegeriya jinan nemaze jî li herêma Kurdan ve guheriyeka qadeka têkoşînê ku bîra kolektîv diparêze yanna? Belê ji xwe yek ji armanca em bêjin pêşketina pêşxistina rojnamegeriyê jî ew rihê kolektîfê yanî ew rihê hevpar her tim ji dîrokê heta niha di nava jinên rojnameger ên Kurd de belav bûye ji ber ku em dikarin bêjin yanî bi têkoşîna gurbetêler söz bi têkoşîna Deniz Firat em bêjin Nûjiyan Erhan, dîsa Cîhan Bilgin, Gülistan Tara, Hêro Bahatîn yanî bi saya em bêjin têkoşîna
gevneşopiya gelê Kurd û li ser mîrateya jinên wekî gurbetê Ersûz bi rastî jî jinên Kurd ew bîreke kolektif ava kirine. Yani ev ne tenê li derve heman demê de jî li girtîgehan jî yani jinên rojnameger dema ku diketin girtîgeha li wir jî digotin em dev ji pênûsa xeber nadin û li wira mînakek em bêjin wê bîra kolektif jî ava dikirin û ev bîra kolektif jî li ser esasê têkoşîna bi salan hatiye jîn. û di heman demê de jî em dikarin bêjin yani li her aliyên Kurdistanê jinên rojnameger di nava tevdîr û tifaqekê de ye. Têkiliya wan xurt e. Em dikarin bêjin li ser vê esasê têkiliya xurt jî wê bîra kolektif de ava kirin. û di heman demê de jî tenê rojnamegeriyê nakin, di heman demê de jî mafê em bêjin ragihandina civakî jî diparêzin. Yani em bêjin mafê ew agahiyên zelal diparêzin, mafê em bêjin wê çapemeniyeke azad diparêze ji ber ku bi salayê yani ew hedefkirtinek çapemeniya azad heye di heman demê de jî li dijî wê hedefkirtinê jî wê bîra kolektif hem ava dikin hem jî dixwazin pêş bixin û dîsa heger ez mînak bidim yani berî Komeleya Rojnamegerên Jina Mezopotamyayê komele platforma rojnamegerên jina Mezopotamyayê hebû û dibin şerd û mercên dijwar de hat ava kirin. Yani di serdema o halê de hat ava kirin. Jinên rojnameger, jinên Kurd li hev kom bûn û li dijî çapemeniya ku em bêjin li dijî civakê tenê mafê xwe diparêze, tenê mafê iktidarê diparêze li dijî wê çapemeniyê jinan bi avakirina platformekê ew bîra kolektif parastin. Platform nehat fesih kirin lêbelê piştî platformê Komeleya Rojnamegerên Jina Mezopotamyayê hat ava kirin. Dîsa bi hişmendiya jinê û bi bîrek kolektif ew komele hat ava kirin û niha jinên rojnameger dibin banê wê de parastina wê bîra kolektif em dikarin bêjin dikin. Tam te dûr de hişt ez jî derheqê wê de pirsek jî bipirsim. Ev di salên dawî de em jî dibînin yani hevgirtina di navbera rojnamevanên jin de hevgirtinek polîtîk e bi rastî jî. Lê em vê jî dibînin yani ev hevgirêdan hestiyariyek jî derxistiye holê yan jî derdixe holê. Bi raya te hevgirtina jinan di qada medyayê de hêzek çawa derdixe holê li hember van em bêjin êrişên dewletê an jî bi pênasekirina te bi êrişên medyaya hewûz. Bi rastî jî hevgirtina jinên rojnameger gelekî girîng e bi taybet jî wextam li girîngî û taybetmendiya pîşeya rojnamegeriyê dinêrin ev hevgirtin ji ber ku bandorê li qeser qadên dinê jî dikir loma jî pîşeya rojnamegeriyê girîng e rol û mîsyona jinê di vê qadê de gelekî girîng e ji ber wî hawî jî hevgirtina jinên rojnameger gelekî girîng e. Wexta ku yani li Silêmaniyê Gülistan Tara û Hêreba hat hedef kirtin dema ku dîsa li Tîşrî Nazim Daştan û Cîhan Bilgin hatin hedef kirin. Dîsa wexta li Şengalê Nûjiyan Erhan li Mexmûrê Deniz Firat hat hedef kirtin. Bi rastî jî li her aliyên Kurdistanê jinên rojnameger di nava hevgirtinekê de bû. Bu wê hişmendiya jinê û bu wê hişmendiya parastina mafên hemû rojnamegerên jin tevgeriyan. Yani ez karim bêjim yani wekî Komeleya Rojnamegerên Jina Mezopotamyayê jî wexta ku em bêjin Cîhan Bilgin, Nazim Daştan, Gülistan Tara, Hêroba hadin hatin qetil kirin. Me li dijî vê yekê dengê xwe bilind kir wekî daxuyanî me da her çi qas daxuyaniya me hat astenkirin jî dîsa jî me li ber xwe da pişre kesên ku em bêjin li dijî qetilkirina jinên rojnameger derketin li hemberî wan lêpirsîn hat destpêkirin. Lêbelê dîsa jî jinên Kurd ên rojnameger dev ji wê têkoşîna xwe bernedan, dev ji pênûs û kameraya xwe bernedan. Tevî ku hatin darizandin jî bi yani niha ji xwe zaten li gor rapora binpêkirina mafên jinên rojnameger a Komeleya Rojnamegerên Jina Mezopotamyayê
yani ew raporên me hane bi rastî jî hîn jî darizandina gelek jinên rojnameger dewam dikin. Heman demê de jî niha 6 jinên rojnameger di girtîgehan de ne. Yani ew sansür di heman demê de jî yani astengkirina sîteyên ajansan ên wekî jin nivîsê wekî Mezopotamya, ajansa Mezopotamya dîsa wekî ajansa welat û her wekî din ajansê dinê jî yani li gor raporê me bi rastî ji ew binpêkirin û êriş dewam dike lêbelê jinên rojnameger tevî ku tên darizandin, tevî ku ceza li wan tê birîn, tevî ku tên qetilkirin jî lêbelê dîsa jî dev ji wê hevgirtina xwe bernadin ji ber ku dizanin ku pîşeya rojnamegeriyê girîng û bi rastî jî hemû îktidarên ku em bêjin hatine ewil çapemeniya azadkirine hedefa xwe ji ber ku dixwazin bi medyaya xwe manîpülasyonek mezin çêkê tenê îdeolojiya xwe di nava civakê de belav ke û tenê bixwaze berjewendiyê xwe yani dixwazin civakek ku li gor berjewendiyê wan hereket bike civakek ku hat dixwazin loma jî ji ser çapemeniyê manîpülasyonek pir mezin tê kirin em dikarin bêjin jinên Kurd li dijî wê manîpülasyonê jî her tim li ber xwe dane û her tim di nava hevgirtinekê de ye û di nava piştevaniyekê de ye û rihê piştevaniyê jî her tim tê xurtkirin. Belê. Ez niha jî dixwazim em biçek derheqê medyaya dijîtal de biaxivin. Her çi qas medyaya dijîtal reyên nû yên îfadekirinê ji bo rojnamevanên jin vedike jî ew dikare bibe zemînek ji bo gotinên nefretê û êrişên zayendîperest û gelê cara di medyaya dijîtal de ev êriş hêsantir dibin. Em dibînin rûbirû belkî pir zehmet be vê êrişiyê bikî ama dema dibe medyaya dijîtal ev êriş jî hêsan dibe. Di serdema dijîtal de tu çi wekî derfeta herî mezin û herî lawaziya ji bo rojnamegariyê jinan dibînî? Ez dixwazim berê balê bikişim ser aliyê wê yê erênî yani bi rastî jî medyaya dijîtal îro duwarê em bêjin ragihandina rastiyê di duwarê bîstina dengê jinan û civakê de li ciyekî girîng disekine yani em dikarin bêjin bi rêya medyaya dijîtal gelek karê mirovan hêsantir bûye. Em bêjin em gelek nûçeyan dema ku çê dikin em bi rêya medyaya dijîtal wan nûçeyên xwe belav dikin. Wê tundiya ku li hemberî jinê tê kirin em bi rêya medyaya dijîtal teşhîr dikin. Wê neheqiya ku li gelê Kurd tê kirin em bi rêya medyaya dijîtal em teşhîr dikin. Ez dikarim ji bo vêya du mînakên girîng bidim. Yek jî wexta hilbijartinan tedî wê demê îktidara AKP leşker danîn Şirnexê ji bo ku yani wê qedera hilbijartinê biguhere lê wê demê yani nûçegihana jin Nûsê Dîlan Babat derket û dîmenek kişandi tedî ew welatiyek derket û got sen nerelisin tu ji ku derê piştî wî dîmenî ew dîmena li ser medyaya dijîtal hat belavkirin şûn de li wir ez dikarim bêjim wê herikbariya hilbijartinê guhert û ji bo wê dîmenî Dîlan Babat xelat jî girtibû. Ez bawerim di xelatên yê rojnamegerê ya Musa Anter di heman demê de jî yek ji mijareke dinê demekê li Wanê du welatî ji helîkopterê hatibûn avêtin û dîsa ê ku ev rastî derxist holê çapemeniya azad bû û bi rêya medyaya dijîtal ew rastî hat ragihandin. Her çi qas ji em bêjin nûçegihan rojnamegerên ew nûçe çêkirin hat darizandin ji lêbelê dîsa jî paşregav naavêtin. Yani em dikarin behsa gelek aliyên erêniyê medyaya dijîtal bike lêbelê divê em tundiya dijîtal jî li ber çavên xwe bigirin çawa gelek divêya dijîtal medya qurucuların. Gelek em bêjin avakarên medyaya dijîtal hene ku dibin em bêjin kontrola dewletê de yani jinê hedef digirin. Mesela bêjin îro tu wekî jinekê wexta ku parvekirinekê dike li wir te dikin hedef yan jî em bêjin bi taybet hinek mijarên polîtîk bi wexta ku tu
وان yani وکی جنکی وان مجارانا دیل روژوی گیتولی دنیره gelek hesabên fek hene. Biraya medyaya dijital em bêjin dixwazin operasyoneke algiyê birêve bive û dixwaze yani gel li gor em bêjin berjewendiyên îktidarê tev bigere. Yani bi rastî jî ew tundiya dijital jî gelekî zêde ye. Ji aliyekî jî tedî me behsa zimanê medyaya alîgir kire. Bi zimanê xwe jinê dike hedef wekî mînak yani wexta jinek tê qetilkirin dibêje erê mêrê ku ew qetil kir pir jê hez dikir. Yan jî çawa dibêje duê swê saetê de çi karê wê jinê li derve hebû. Yani bi zimanekî wiha bi kar tîne ku pê tundiya li ser jinê rewan nîşan didin. Ya ji em bêjin mafekî jinê heye, mafê nafaqayê. Medyaya dijital yani em bêjin alîgirê yani ew medyaya alîgir çawa dike ji bo ku rewan nîşan bide bi zimanekî wiha rave dikin ku civak divê qey erê ev ne mafekî rewa ye. Yani gelek mînakên bi vî rengî hene yani hem aliyên medyaya dijital ên erênî heye hem ji aliyên medyaya dijital ên neyînî heye. Lêbelê ji bo ku ew aliyên neyînî ji holê rabe jî dîsa jî peywireke mezin dikeve ser milê em bêjin îktidarê bi xwe yani mesela gelek kesên ku dibe tundiyê sedema tundiye û sedema alûziya civakî tu lê dinêrin ser medyaya dijital yani ji aliyê dewletê ve nayê cezakirin. Lêbelê kesek îro rabe dewletê rexne bike tê cezakirin yani ya ji rayedarekî dewletê rexne bike tê cezakirin. Ji ber wî hawî jî em dikarin hem aliyên erênî hem jî aliyên neyînî yên medyaya dijital jî bi vî rengî bînin ziman. Belê gelek spas. Di dawiyê de tu xwedî tecrübeyekî di vê qadê de tu dixwazî îro ji rojnamevanên jin ên ciwan re çi bibêjî yani ne tenê ji hêla pîşeyî ve di heman demê de ji hêla rewşenbîrî û hestiyarî ve jî. Bi rastî jî qada rojnamegeriyê qadeke gelekî girîng e. Qadeke em bêjin bandorê li ser hestên civakî jî dike û di heman demê de jî dibi sedem yani ew heqîqet derkeve holê. Yani ji bo parastina derxistina holê ya heqîqetê û ji bo em bêjin birêya rojnamegeriyê parastina mafên jinan û civakê li gor min jinên ciwan divê ji bo qada rojnamegeriyê yani ji bo teşwîqkirina qada rojnamegeriyê xwe berpirs bibînin. Yani ev qad di heman demê de jî em dikarin bêjin wê herikbarî û qedera civakê jî dikare biguherîn. Tedî bîskaberê me ji xwe mînakek da. Yani qada rojnamegeriyê bi rastî jî ji bo pêşketinê jî qadeke girîng e. Yani ez em bêjin ev yani 10 sal ez qada rojnamegeriyê de dixebitim. Em bêjin 15 sal jî ez televizyonê de wekî pêşkeşvan dixebitim. Ez dikarim bêjim bi rastî jî qada rojnamegeriyê gelek tişt li jiyana min zêde kir. Yani haya te ji rojevê heye, tu her tim dixwîne. Ji ber ku haya te ji rojevê heye tu dikare em bêjin analîzeke xurt jî bike derbarê pêşketina em bêjin pêvajoyekê de be, derbarê bûyereke civakî de be. Di heman demê de jî wexta tu qada rojnamegeriyê de ew hişmendiya parastina mafê jinê û civakê bêtir bi te re pêş dikeve. Yani ji ber ku em bêjin aliyê mî nivîskariyê jî heye ez dikarim bêjim bi rastî jî qada rojnamegeriyê ew qada nivîskariyê jî xurt kir. Yani hevdî xurt dike. Te di qada lêkolînê de pêş dixe. Bi rastî jî lêkolîn gelek cara bandorê li ser pêşketina me re jî dike. Ji ber wî hawî jî ez dikarim bêjim dwarê lêkolînê jî me re pêş dikeve
û duwarê em bêjin empatiyê jî yanî kesên rojnameger bi rastî jî ew aliyên wan yê empatiyê jî hîn bêtir pêş dikeve. Ji ber wî hawî yani heger jinên ciwan bixwazin xwe pêş bixe, bixwazin em bêjin bivin dengê civakê, dengê jinên em bêjin tên qetilkirin û di heman debê de jî em dikarin qada rojnamegeriyê wekî qada parastina nasnameya xwe jî bivêne. Îro em bêjin wekî jinên Kurd wekî civaka Kurd bi salayê yani ew nasnameya me tê înkar kirin yani ew polîtikayên înkar û îmhayê li ser gelê Kurd tê meşandin. Li dijî vê van polîtikayên înkar û îmhayê jî yani xebata di qada rojnamegeriyê de bi taybet qada çapemeniya azad de bi rastî jî weke peywireke civakî jî em dikarin pênase bikin. Yani îro em bêjin îktidarê çima sedî hema bêjin nod ne çapemenî kirîbinê kontrola xwe çünkî dizane ku hêza çapemeniyê pir zêde ye. Yani vê çapemeniyê jî kî bi hêz dike? Yani em bêjin jinên ciwan yani em bêjin ciwan ew ê bi hêz bike çünkî ciwan bi rastî jî dînamîzmek e. Li ciyekî ku ciwan lê hebe ew der ew ê şên bibe ji bo siberojê jî ew ê hîn baştir bibe. Ji ber wî hawî yani ji bo pêşketinê ji bo em bêjin hişmendiyekî ji bo parastina mafê xwe û ji bo em bêjin têkoşîna li hemberî zihniyeta yekperest ji bo têkoşîna li dijî îktidara ku bi salayê Kurda da eciqîne, jinê da eciqîne li hemberî em bêjin wan polîtikayên dijminatiyê li gor min qada çapemeniyê qadeke girîng e û divê em hem ê derdora xwe teşwîq bike hem jî em tevlî bive da ku ew tecrübe em bivin xwedî wê tecrübeyê û em bikarin min wê tecrübeyê li her derê belav bike. Îro bifikirin yani em bêjin rojnamegerên yani wekî Musa Enter, wekî Gurbetêlê Ersûz wan îro mîrateyeke mezin di qada rojnamegeriyê de ji me re hişte. Em jî îro wekî jinên ciwan dema ku di vê qadê de bikaribin mîrateyekê ji nifşên li dû xwe bihêlin bi rastî jî ev cihê şanaziyê ye. Loma jî ez bang li jinên ciwan dikim, hemû ciwanan dikim ku tevlî qada çapemeniyê bive û li wê qadê bikaribe bi awayekî azad xwe bi rê ve bivin û bandoreke erênî li ser civakê bikin. Belê. Em gelek spas dikin ji bo tevlîbûna te ji bo hatina te û em hatin dawiya bernameya xwe. Spas xweş. Guhdarên hêja heya beşekan û bimînin di xweşiyê de.